گۆڕن بکۆمەڵ لە دۆرە ڕەقە دەمەکی پایتەختی کۆمەڵە دەوڵەتە ئیسلامی داعش بوو هاتنە دیتن و کارێ دەرخستنە تەرمان لێ بەردەوامە. تیمên xwecihî mijûlî dokûmentkirina termana lê tirs heye ji windabûna belgeyan çi nasnameyên xwediyên terman yan jî belgeyên ku dê gelkê giring bin dema lêkolîn li ser tawanên şerî bên kirin. Mahmûd Hacî Hesan taybetmendê naskirina termaya ew dibêje bi hezaran term di çend goran de veşartîne li vê deverê. پرانیا ترمایên şervanên Daişin ji hemû nastame ji Ewropa, Efrîka, Rojhilata navîn, laşê şervanên wan ji welatên dî jî di nav de hene. Heta niha me 340 term derxistine, em bawer dikin di 1000 termê dî derxên. Berî pitir ji salekê bajarê Reqayê Sûrî ji destê komela Daeş hat rizgarkirin piştî şerekî xwînî bi piştevaniya Amerîka. Lê vedîtina gorên bi komel her berdewam e. Sara Keyalî ji rêxistina Human Rights Watch dibêje heta niha ew çûne cihê sê gorên bi komel û wêneyên setalayîta diyar dikin ku 5 gorên dî jî li vê deverê hene. Ev gora bi komel bi gotina xelkê deverê mezintirîn gora bi komela me dîtibe ya ku em karî lê dikin. Pitir ji 500 terma tê de ye. Neh gorên dî hene bi hezaran term tê de veşartîne. Ew termên qurbaniyên êrişên firokeyên hevpeymanan e û şervanên Daişê û sivîlin yan jî qurbaniyên ku Daişê ew kuştine. Gora bi komel li rendeka panorama ya herî mezin e ji neh goran heta niha hatine dîtin û texmîn heye ku 1500 term tê de veşartîne. Sara Keyalî ya rêxistiya Human Rights Watch bingeh li Beyrûtê dibêje parastina belgeyan karê herî bi zehmet e. Mesela reqa û gorên bi komel ew e ku em gelek lezî dikin. Ev terme zûzî dihelhin. û şiyana aşkerakirina wan namîne eger bi awayekî rast û durist nehêne parastin. An ku gelek belgedê hin dabin dema lêkolîn bêdkirin. Li ser tawanên hatîn encamdan li demê şeran. Pirsgirêk ew e ku xelkê Reqa ji ber bêhinê neşên xwe ragirin. Heta civaka nêvnetewî karekê bike. Her kes pênasînê dike ku kar di nav van goran de gelek bi zehmet û aloz e. Yekem tîmê naskirina terman qur li ser goran vemaliye. Abdurrauf Ahmed taybetmendê naskirina terman ew jî dibêje ku bawerî heye li çarmehên dawiyên hukmê Daeş li Reqa ev gor hatibin durustkirin û term têda hatibin binaxkirin. بعد أن نقوم بانتشال هذه الجثث من هذه المقبرة. Piştî em terma ji vê gorî derdexîn û gorên berî vê jî em dokûment dikin ka eger yên şervanên Daişin zarokên yan jinin yan mirovên edetî ne. Em tomar dikin ka çi rengê cilûberga di ber wan da ye, çend dirêjin û bi çi hatîne kuştin. Komelên mafên mirovan di xema hindê de necivaka nêv neteweyî piştevaniya pêtiviya van tîmên xwecihî neke ku niha karî li nav van goran dikin. Helbet mebesta wan piştevanî ji bo serederiyê digel terman bi şêweyekî zanistî û parastina belgeyan e.